Belê temaşevanên hêja û delal em îro gundê Kurîtê, çiyayê Başêtê, girêdayê Payîzava Gûrpinar Wanê ne. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em ê vê de bisînî. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi û kerem kin em hev re kolanên gund bigerin mêvanên hêja û delal. Belê temaşevanên hêja û delal em niho li gundê Korikê. Pişberê Zaxostkê û girêdayê Payîzava û birayê me em ê çendî pirs jî bikî. Mama navê te bi xêr? Navê me Evdilkerîm e. Birayê Evdilkerîm tu ji kî miletê yî? Hûn kî? Eşîra Muhammed ez Muhammed Pîran im. Muhammed Pîran im. Gundê me Muhammed Pîran 12 gund in. Belê. Mama tu berê de gotî hîn mezinê me ne baba pîrê me mezinê wa min hey pisan mezin e. Belê. Gundê me evê hane Zaxosk e. Belê. Evê hane jî Korît e. Eve jî Tekmal e jî gundê Muhammed Pîran e. Vê de jî Pawa Gedûk e. Eve jî ew çevre gundê min e yê min yê birakê min Xuser e. Sê gundê me hene. Ew gundê hane jî ez ortax im. Ew gundê hane jî ez ortax im. Bêlmeşa jî ez ortax im. Sê gundan ez ortax im bil mezdayî. Ba bapîrê me da zemanda lê bîne, lê deyman e. Pêşiya me hacî hê zamanê bapîrê min Seîd Axa heta niha deyman dane şole. Aş e yanî. Belê aş bûye. Piştê hingê çûye bapîrê min Seîd Mahsûm bûye. Piştê Mahsûm çûye Mamê min Paşa bûye. Zamanê Mam Paşa êdî şol nekiriye. Deyman êdî şol nekiriye. Evet. Wêca jiyana gundê hewe yanî jiyana ser çi ye? Jiyana gundê me ser erazî ye. Ser heywanî ye. Jiyana gundê me ev e. Ser heywanî ye. Ser vê çendî ye. Wey dî heywanên hûn xweyê dikenê pez in an mih in? Wela wextekî dewa jî xwedan dikin he jî dewan xwedan nake. Heywanên he pezê mihîn xwedan dikin. Reşekan pezê mihîn xwedan dikin. Piştî hingî jî ber xatira rêncberan gelek camêran jî terka heywanekî ye. Terka heywanekî ye. Rêncber bi şekilê zorlixê de. Salekî hine dewarê min hene min gawan girtiye zorlixê de dixînit. Em neşên xwedan kin ber xatira rêncberan. Ber xatira rêncber mile neşê xwedan kin. Yanî rêncber nînin yanî şivan tu nînin. Gavan nînin yanî. Nînin êdî zeman dergîş bûye. Teknolojî zêde bûye. Çûne Stenbolê lê bêjin 5 milyon stînin em dê çûne Stenbolê 4 milyon temîz e. Bawer bike saet ya vê dê. Eve meha mamo eve pahîz e temaşevanên hêja pahîz e. Hûn dor min dibînîn pêwîst nake em ser nîqaş bikî çiqa gerê heşîn vê ûncê holê heşîn bî. Yanî dam û xwezaya Botanê digerê. Mo her dem mirîkar e tê de jiyan bikî temaşevanên hêja de. Vê dê en pêta aliya me jî kişand mêşên hingivî ji hemî dera tên vê dê mêşên hingivî xweyê dikin. Em pêtir ji gelê dera Tên vêdê mêşê hingî vî xweyî. Ev belê ev çend sal e mamê Qasim tê te lalê me. Ne mêşê min jî hebî navê wê dabe ew jî ez ew kêm. Ev çend sal e mamê Qasim te lal me. Ew jî hema birayê me, mamê me, sahîga me bû. Her zemanê ji xwe gundiyê wî ye. Navê yê min e belê hema gundê wî ye. Min dayê hema hindê esas dibîte gundê me. Em pê memîn in, Qasim jî memîn e. Paz jî tu xweyê dikî? Wela paz îdî ev çend sal e min paz terkê bî. Îdî zar û hîre şehrê bîn. Piştî hîre şehrê bîn îdî nehane gundan. Em wana şehrê îsaleke em hinde dewar xwe dan kin. Tu li Wanê disekinî? Ez li Wanê sekinim belê. De baş e, Xwedê silametiyê bide te, tu her hebî. Em ê çi berxwedanê lê deyman jî zamanekê ku şolkî em ê berxwedanê eserê kewan jî yê bapîrê min Seîd Axa bûye. Bela tu sax bî, spasiya te dike. Em ê sergê li wê de jî bidî tu her hebî. Ekî ser çawan bî, ser seran. Memleketê me wela ew e. Memleketê me exleb ser yî ewê ye, ser tarimê ye, ser ekinê ye. Spasiya te dike tu her hebî. Ser çawan bî, ser seran bî, ser çawan bî. Mamo Xwedê quwetê bide. Rehmet dê û bavê te Mihemed ser çavê mamê xwe hatî xêr û silamet. Mamê Qasim me jî digoto ka Cizîrê çira tu meha havînê û biharê terk dikî tu tê va zozana. Me nizaniya cihê te holê xweş e nêva mêşên hingivî de bawer bike me cihê te dê em hemîçkê bên vê dê. Wellahî roj û roj ez maşallah genc dibim. He. Îsal nêga yekemîn mamê min Qasim em ê mêşên wî hingivî vekî ka çawa çêbîne. Belê Bismillah Rehman Rehîm. Mamo melacê dijî cayê dua mêşa kir vêca mêşa berdawa em newîrî dua jî bikî. Ez ne mela me ez cahil e willa. Ê de ku baş e de bira. Mêşê min min va nadin mêşê min elimî ne me. Bismillah Rehman Rehîm ya Allah ya Xwedanê Heq. Hîja mewsîmê wê zû ye. Hîja 15 roj qewlê wê heye. Lê em ê dîsa jî seb xatirê birazê xwe Mihemed mêşkê birênî. Em mêşa ji Cizîrê tînî vê dê çar heyve dimînin vê dê. Doxal hingiviyê doxal e. Bê şekir e bê çi ye. Em ê yekî derêxin jî Bismillah Rehman Rehîm. Ez xwe newîr xwe biqeliqîne bijim mêşê min bo bidin. İlk mewsîm e. Ev yê ewilê ye seb xatirê birazê xwe Mihemed ez ê derêxim. Bila tam kim bixwin jî. Mamo dest û lingê me girê daye em ne dika tam kî em ne dikarî bixwî. Bismillah Rehman Rehîm ya Allah û ya Xwedanê Heq. Em ê biçî mal da bixwî. Maşallah maşallah bereketa Xwedê lê be maşallah maşallah. Biraz sir qalmiş. Ha 15 roj dî 15 roj dî wê sirê xwe jî çêkin. Xilos dibe ha. Ev qasê ez sir maye. Ê wê jî xilos kin. Ev mêşên he heyekê görev girtî ne weye? Belê belê meznê we heye, ana we heye, erkekê wê heye, îşçî ariyê wê heye, yê dişixule heye, yê soyê. Nûhevên se digerên ev çi îşê dike? Ew nûbetçî ne. He. Eynî wê insana nûbetê digire. Însan gî hin mêşê aqil hebe, ew însanê ji aqilî biteqê. Ez li xwe ji tirsa vê dê niko biştexilim amo. Nûbetçî hemî hatin min. Çavê min, ev e sîleha min e. A dema te dest avêt vê mêş çû he. Ev e mêş dûrê te çû he. Dema te dest avêt vê ev sîleha me ye. Ev sîleha ariciya ye. Dema dest avêt vê xilos, îş qeda. Ev çi cehulî tu li dî mesela? Ev dûman e, dûman e, mesela dor e. Çi tu bêxî kê kaxez e, çi bi tu bêxî kê dûman çê bi temam e. Ha ha. Were qemera cî qurban. Ka yek dijî derêxe em fekînê. Em ê yek dijî fekînê. Ne ne vê dê xwe hema derêxe heta ev vekî. Qeznoxê derêxe. Ez ê petekê derêxe ha. Temaşevan hêja em ê yek dijî derêxîn hû. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah ya Xudanê Heq. Aha. Aha hingî vî hûlî çêd bi çavê min û. Ev doxal e, ev ew xwe çêdike. Petekê wê kendi örüyor. Petekê wê mêş û xwe çêdike, ne em didinê. He, ev he em didinê, ez ê wî jî nîşa te bidim. Hema tişta ez zanim Xwedê ki te ev cibirgeha sirê min do kir. Xwedê niho deha min va dabî. Mala te ava te ev ji bo mêşa mihafize Yek bê mala mû xira ke mû şerê xwe nake. Em niho mala mêşê xira dikin, mê jî şerê xwe dike. Hêde baş e mom. Em ê Razî hêde. Em ê dijî derêxî. Em ê vî jî derêxî, ev ê he dibi suzme. Ev sê qet e, sê qet dibi sih petekê hûlî tê de, sih. Ev ê he petekê he em didîgê, ev dibi suzme. Ya Allah, Bismillah Rehman Rehîm. Hala maşallah, maşallah, maşallah. Yani rehet 4 kilo, 3,5 kilo var. Sê kilo nîv rehet tê heye. Her petekî. Xwedê bereketê bide, Xwedê ber zehmetê te bike. Beracî bîne, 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 ha bal bêle, ha, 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 ha hûrî çêdikin, ha. Her kes bizanin çawa bal hingivî çêdibe. Ev ê he petek ew xwe çêdike. Ev ê he destê min de em didinê. Tê de îşçî arî heye. Emrê mêşê bi xwe 40 roj e. 40 roj de ew mêş dimire qismê dî derdikeve. 40 roj e. Qernê wê 40 roj e. Xwedê bereketê bide, Xwedê rehetiyê bide, em biravî. İnsanê wek mêşê. Mêşê bika bişixule dinya saxiya wî bi hindik e. Em rûyê spî ji bo mêşa safî bibî Mamê Qasim û Xwedê rehetiye bide te. Pirsê eve sîleha me. Hemîd ema rev dest mû nake. Ne nereve nereve. De em birevî jî wey wî meloyê dua kirî televîzyonê de hemî mêşa berdagê. Wellahî livik teva bidiş aşiya çînê çêtir e. Wellahî çêtir e. Saxlixlî ye. Bro Xwedê rehetiye bide û Xwedê bereketê. Saxbî ser çava xêr û silame ser sirê matî birazî. Temaşevan hêja wê hûn dibînî hingî yê Mamê Qasim çêtkî vêdê. Hingî yê wî gûr pinarê û tîne Cizîra Botan heçî çirex hingî vî didige. Mêşa jî heq û dûr min girtiye. Baş ev ber min kiriye. Hene bawer bike niho deha min va dabî. Ez wirî jî ditirsê temaşevanên hêja. Nebijin welê cesaret lê welê jî hatiye. Yanî xebera heve ji min hebe. Em jî çend nêrînên gundî em ê bisînî bawer im dilê hev hemî temaşevanên hêja bû. Temaşevanê hêja hingî vî pişt dîmena ve ne hewce em bijî taze çêbiye an taze çênebiye. Kêm e sir moye deh rojê wê kêm e. Hê deh roj diyê hûn ê vekin ne? Deh roj diyê vê qepat kê sir kê. Wê ser wê ser sûwa wê bikê. Heway vê dê he, heway vê parçê he. Heway vê parçê lê bikê hemî. Hîja wextê wê maye. Evê he ev peteke mêş xwe çêdikin ne em didinê. Ê çarkûşe hene em didinê yavrotê de çêdike. Evê he Hecî zaten zanijî ev elim ye. Hemî hewlî qepat bibe, yê hewlî ser sir bibe. Ev duxal e, hingiviyê tûsî ye, rengê wê belî ye bax. Rengê wê belî ye he. Eh, rengê tûsî ye. Eh. Tûsî ew jî giya giyê Xwedê ye. Ha. Temaşevanê hêja xemê bixwîn. Xemê bixwîn xwe çawa ne? Temaşevanê hêja Xwedê Teala bêxin nesîbê he hemîçko hingî bigî gelê xweş e destê te sax be tu her hebî her dem xêr û xweşî de. Başî te eyn dinya de başî te ziyaret e eyn dinya de hingiviyê wê de ye hemî tûsî ye. Har te çewre dît çîçekê wê. Çend çîçekê dinyayê tê de hene. Yanî bîn bîr çîçek bal bal ev e. Tu sax bî destê te. Şevalî bal. Destê te sax bû Xwedê rehet ye. Wey tu sax bî ser çava birazî ser sirê me hatî xêr û silame ser çava. Sax bê spas. Dengê bûtan her hebe. Dayê navê te bi xêr? Navê min Almas. Dayika Almas tu çawan î, tu baş î? Sax bî, hûn sax bên ser çavan hatine. Halê te, keyfa te? Wallah baş e, çok şükür berde. Xwedê silametiyê bide. Bêrîvanî xweş e, nexweş e? Xwedê nexweş e. Bîne do, kupçekî vebe. Zehmet e. Ez, ne wallah bu gundu xweş e. Ne naçine wê, naçine hevadî, naçine bêra dûr, naçine liyene, belê. Bazê te dê dirê malê. Eh, tê de derê malê em dû, çirê xwe dikê beç. Hî jî pit pita te tu dirê malê pezê xwe duşî hî jî tu bijî nexweş. Erê Xwedê we ye, dê we bi tê ji eh, bê dê her tinazê xwe biket. Tu çi bijî va belengazên koçera sal 12 meh ji derva ne, bin çadira va ne, bin kona da ne, ne we ye? We ye birê avê min. Eve çend sal e tu bêrîvaniyê dikî, tu pezê xwe yê dikî? Eve 20 sal heye. 20 sal heye. Ew weydî xesiya min dike. Tu xwedê yî. Belê weydî xesiya min dike. Tu xwe ji kî gundê yî, tu ji kî miletê yî? Ez arazî me. Kî dê? Arazî. He a he. Arazê. Ji gundê Nûdizê. E gundê Arazê Nûdizê. Belê. Gundê Nûdizê jî gundê dewlemend û pîroz e. Yanî gundê xweş e. E gundeke ew e. E şibilê Êliya nîne. Xwedê quwetê bide dayika bêje tu tenê bêrîvanê holî mal de an? Hema tenê me. Tu çend peza tu dişî yanî tu dikorî? Walayi sala 200 hebî. 200 peza tu dişî. Ey sala 200. Xwedê heyf û Xwedê quwetê bide te, Xwedê Teala xêr û bereket. Hingî xêr hatine ser çavan hane berde da. Ev jî ber destê te ne? E kiçika min ya şikirî hatiye bûm seyîd. Ne Tûre mêvana min e. Mêvana te te çi çi îzace de wê tu nene wê tûbe bi hêdî qesta te neke. Wala wê tê kiçî bi tê berde kiçikê bi tê berde da. Nav jî ez wasta hêdî enoyê. Ne ne. Ne mihên hedemo rê diçin ya stawre ew. Ev şî ye. Ev ê stawre da berde. Ne ne vê jî berde. Ew jî. Ev ê bî payîza pas stawre bîye. Belê. Lewra Xwedê zêde bike. Navê te bi xêr? Navê min Feyrûz. Belê. Bica xwişka Feyrûz. Sergirtina meha xweş e û nexweş e? Wala xweş e em berî paş dawî îşî dikin. Belê, belê. Tu ji kûdê hatiyî? Ez Vanê hatime. Vanê hatiye lê hoj meha reş hebe yê bifire. Bav ji Xwedê temaşevanên hêja. Ev te çi de eva meha ne bitirin ev? Ne baran e ne ba diket. Belê. Erê wala. Ev ji ev ji me ditirse ev ev heywanên hene dibijin ka ev çi elametin hatî nêv me de. Nexê nexê wen. Seba hewa hênik e ya lema berê çendê we diket. Ez hemû hor dibin hemû yê tê bitire. Belê nime heynikahiyê lema baran jî tê çadir tejit. Nîka baran hat ne wey? Belê taze hat. Xwe lingê me li hewe hat. İnşallah Xwedê hez ketin belkî pêpalê me bêt baran nixte ser me de bêt. Xwedê bereketê bide xwişka Feyrûz tu her hebî. Xwedê ji we razî be rehmet dayê babê. Nîjî ser çavan. Dayê Xwedê quwetê bide te jî dayê ka me. Ser çavê me hanû xêr hatine. Bimînî xêr û xweşî de xatirê te. Me ser çavê me Xwedê silametiyê de te we. Bel temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Kuwîtê girêdayê Payîzava Wanê ne. Ev çiyayê pişt min jî temaşevanên hêja çiyayê wê çiyayê Cûdiyê Mirada dewlemend û pîroz e. Bira tu ji me re behsa vî çiyayê dewlemend û pîroz bikî navê wî. Yên ewilî ji bi xêr û ser çava ser seran hatine û bekîba xwe we. Navê te bi xêr? Navê min Feyat. Ez xelkê vî gundî me. Yaşê min 52 salî me. Çiyayê Başê te dibêjin esas belê çiyayekî zaw mimbarek e. Ji mezinê me ji me re gotine tam tepeyê Şêx Edî vê dê wefat kiriye vê dê defin kirine. Gelekî ziyaretçî vi tên. Berî çend salan zemanê Hezretê Bedîulzeman gelek çar heye hatiye vira vi gundi maye ser gundi re tameşe bike kaniyek heye. Genelden ser vê kaniyê maye. Gundekî apê me jê rê heye gundê apê Ehmê dibêjin. Vê derê maye vê derê ew feqê xwe gelekî zeman vê derê derbas kirine. Şêx Edî eslê xwe xelkî Diyarbekirê ye. Fakat zeman kî hatiye vira çi qaydeyê hatibe te nizanim wê derê wefat kiriye. Vî çaxî çoya xewna feqê xwe de navê feqê wî jî kê Şêx Îbrahîm bîye. Şêx Îbrahîm rabîye wija Diyarbekirê re hatibe Mardînê hatibe ez nizanim. Hatiye vê dê hê tam negehiştiyê wefat kiriye ev jî kê arawê dê 100 metre heye ev jî vê derê hatiye definkirin. Vî çaxî hatiye xewna însanê ku wî çaxî vire yaşamış bûne û jiyanên xwe berdewam kirine. Hatiye xewna wan gotî çaxê hûn têne ziyaretiya min ewilî Şêx Edî taaf bikin hênîka werine taafa min. Piştî Şêx Edî xakî vî mereq kiriye ew jî kî wilo hatiye ew jî kî ara wan de 200 metre maye hê negehişti Ziyaretê birê xwe xayinka wî ji wê derê wefat kiriye. Na serê vî çiyayê sê meqberê deyerlî û meqbûl ku qencê Xweda vê derê. Vê derê ne mezarê van. Çiyayê Başêtê ez hewqa dizanim. Çiyayê Başêtê gundiya got behsê dikir û got dema hingî pas di çiwê de got tu ca gurî naxwe. Tişt welê heye yanî? Belê aynen. Çiyayê Başêtê vê sirt vê sirtê tu bêjî a vê sirtê. Belê. Yek jî vê sirtê. Tam hemberî Çiyayê Başêtê çiqa pez vê derê mînte bêxwî, bêşivan Heyata xwe me seh nekiriye bê manê vê derê ew heywan telifî. Gunda pekî vê gundê de jiyana hewa û gund em pê tê ser çi ye yanî? Jiyana me pitirê ser heywançitiyê û ser erazî ye yanî tarimê ye. Başka gelirê me tune. Tu her hebî em spasiya te dikî. Ez spasiya we dikem. Hûn heta vira ser çavan hatine, xêr hatine. Kerem ke pirsiyarek te be em dikarin înşallah bersiva we bidin. Tu sax bî, her dem xêr û xweşiyê de bî, xatirê te. Razî bî te ser çavê min, ser serê min. Qemerê me şil bîn, seb baran hingî baran hat em biçî derê dî sitar em we hin nêrîn bisîn. Nehatin maşallah hûn hatin ser me de rehmeta Xwedê hat. Vesê me nehat. Xêr bîn belê. Xwe ji baran bereket e. Bereket e belê. Ew jî pêpalê hebû ji xwe re anî ser çava bê xêrê Xwedê bê. Sax bê spas. Spas xweş. Xwedê quwetê bide tu xwişka me. Eyvallah ser çavê min hatiye abê ser serim. Xwe hema ez jî orî te holê çêke. Te zanî tu vecî holê tu bişî ne we baş. Teşekkür etkem gelek ji te minet e abê. Ser çavan Xwedê quwetê çi dikin çawa ne hûn baş in? Her hebî. Ev te çi xistiye vî bîdonê de holê tu dişî holê? Wala ez ê şîritê da meynim bo penîr ya. Bo ev he xwê xor ya holî têne ev ji çi bo tê holê ev telaq û ya ev He goşti dixwaz. Xwedê biroyê Xwedê we çile biroyê muxdot hemo deve xwe ki xortumê din ew kavê bidim hol bike bigota me me tejî berdeqê of bidoge. Helê Allah. Ê belê eyn xeberê birayê min. Her co mu pazo xwê dide. Vicida mu pazo xwê dide Dema avê bi qederê venexwe hema dibije pasê xwe ew bidiye taloq. Nabî bê av nabîtin gere avê bixwate. Vêca birayê Muxdad pirzûle xwariye tên biye hema bezî avê. Îro ke goşt xwariye tênî bûye. Dewla afiyet be Xwedê Teala wî ser sirê me kêm neke. Amîn yê heme bisilmana. Tu xwe ji vî gundê an tu milet cida yî? Ne wala ez xwe ya vi gundim e. Belê. Ez ya vi gundim e. Tu ji kî miletê çû? Ez mamxura me ez eşîr im. Way ser çava eşîra mamxura gundê Tûzekê, Mezrê we de hemî mamxura ne? Tûzekê gundê mala babê min e. Ayla min lê dirûn nexwarê. Way ser çava wala em çûyîn Tûzekê, em çûyî Çiyayê Reşkê, em çûyî Gola Hespê Reş. Yanî malbat gelê camê bî em mêvanê me heme Elî bîn. Heme Elî mamê min e. Way ser çava xwişka min tu her hebî. Bawer ke em gelê keyfxweş me tu nas. Teşekkür dikem. Ez jî keyfxweş bûm gel heva min gel ez ji hev mineta. Mehmet Elî em birî gola hespê reş me re stran gotin, helbest gotin. Dibêje erê wela mamê min şair e, mamê min gele berkeftiya. Tu her hebî temaşevanê hêja hî jî ez kî de bişî başqe. Teşekkür dikem. Em bigirî avê. Ji xwe vê de zîde av kêm e, ne waya? Belê, nexê ava me zehf e, gundê me av zehf e. Mana ev gundê dî hince av tune bî, em çûbî. Gundê me zehf e, gundê me ava me zehf e. Dêmgosinê. Belê, dêmgosinê av tune. Xwedê av tune bî em vexwî. Belê, erê wala, gundê me zehf e. Avê kêm bî yanî. Ava me zehf e, ava me zehf rind e. Giyayê me, ava me zehf rind e, zehf xweş e, em zehf memnûn in gundê xwe. Înşela vê biharê Konî welî vebe, wey kun kevro dêro hînê, wey keviko ser hêlînê ova û ji welî zîde bibe. Înşallah, înşallah, înşallah Xwedê hez ke înşallah. Tu her hebî bimînî xêr û xweşiyê de. Min gelek te min ser çavên bên ser serê min. Spasiya te dikim. Temaşevanê jor jî em nêva gundî gerê. Yên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe, hevalên xwe meselen ve me hevalgî girt. Navê te bi xêr? Ayhan. Birayê Ayhan tu çawa yî, tu baş î? Xwedê ji te razî be hûn ji ser çavan bên hûn çawa Tu ji kî milet î, tu ji kî eşîr î? Ez jî ez jî Alan im, şaxê me. Belê. Ez Şaxa Hekar ya. Şaxa lêke Gulpinarê ew jî baxlî Gulpinarê. Erê şaxa Belê belê. Belê em jî lêrê hatine. Belê belê ser çavan. Vêca ev e nêzikî 25 sal e en hane lê ez axoskê ve ku hûn çûbûne lêrê jî. Belê belê belê. Ez îsal eve sê meh ez bo lê hatime bo şivanetiyê. Belê. Tu Sêrtî? Ez asil ez Gulpinarî me. Belê. Em bağlî. Ema dema tu bijî liha mê Sêrtê Xisxêrê wa de dibijin liha. Yanî axaftinên wa de dibijin liha. Yên Perwarî yên Xisxêrê ne weye? Perwarî we dibêjin rast e. Lema tu axaftinê welê got lema min got tu ji Sêrtê hatî. Nexê ez jî lê. Ez jî nexelî te her dem her herem axaftin û nerînên wa dema taxivîn moza niş kû de ye. Belê belê rast e rast e. Erê wela rast e. Hûn ser çavan bin. Tu şivaniyê dikî bes? Belê ez ya şivan im. Şivanî xweş e, nexweş e? Xwedê şivanetî hemî jî ser cihî ye aslında. Hemî ser cihî ye, ser avê ye, ser çeravê ye. Ez jî hame ewro ve hefteyekê ez wêlê ye me. Belê. Ez hame mala xezî xwe ez îsal wê berpazê wan bim heta sê meha. Tu her hebî Xwedê Teala ji hemî tiştê pê te huzûrê bide hewe. Hemî misilmanan, hemî misilmanan gelek. Hemî insana, mane dinyayê de hemî insan hene. Hristiyan hene, mesîhî hene, misilman hene, yanî. Gelek insanan hene belê yan jî rast e gelek insanan hene. Bije de mo kesîmcê re tenê re dua bike kêmaya insan e. Erê wala heq e mo bije heme bisilman. Dibêje Rabil alemîn e ne bije Rabil mislimîn e. Rab Rabê alemê hemî çike yê mesîhî ye yê hristiyan e yê misliman e lema. Eynî weye. Eynî weye belê weye eynî. Tu bimînî xêr û xweş de xatirê te. Ser serên bê ser çavan bê. Gelek spas bo hewe. Sax bê. Çavan bê. Ser çavan bê. Bira navê te bixêr. Navê min Kînyas e. Hey dibê? Kînyas. Kînyas. Navê holî cida min Mêrsînê seh kiribî navê Kînyas. Kêm kêm ev navên he hene ne weye? Belê. Ew ji yekî dengbêj bê hece ez belê dima pêva jî min gota çira navê te Kînyas e. Belê. Ê navê te li dinyayê be. Vî gundî he tu çi karê dikî, jiyan çawa dimeşê? Wela vî gundî em giyayê çînin, ekinê dike. Ew heye tiştê gundî de çîne pazı pazı bêştî dikin. Nime paz. Belê. Tu pazî te mihin, berxin, dewarin tu xweyê dikî. Mesela hemî tişta mûtka vî gundê te xweyê dikî. Gundê xweş e. Eve çend sal e beyan heme pazı xwe firotiye. Belê. Erê xwe niha bê pazı ez îsa kir destekê rakim. Belê belê. Erê wela ew e. Te dîsa bikirî ya. Belê îsa kirim. Ê çêtir e pazê te hebe xweştir e ne? Erê belê paz hebe paz paz baş e paz petir e. Ne waya? Belê. De bila Xwedê quwetê bide te. Wey dî tu betal yanî tu. Wey de betal çî şî nakim. Ço sabrê te tê tu hulî betal tu kar gêne mişî. Ez coşî me onê cotî me lê ancak belê belê. Ne welê jî nexweş e hema mo îşkê nemişî li bi wext û zemanê mo nabore. Ê bira îş nehêlane hemî bîye torpîl Biye ev, biye rişvet, çi tişt nehêlane. Poyê te hebe tê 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 te rake, poyê te çi nebe te narake. Vê de em pêtir mêşên hingivî, taze hingiviyê wê heye. Mesela tu ji xwe re mêşê hingivî xwe yê bikî çawa ne? Zaf baş e, wê ca me em meslek neke, mesleka me nîne, belê. Tu jî fêm nakî. Ez jî fam nakim. Em ê te rekînin mamê Qasim bila bijî te çawa çêdibe. Wela bijî em ê bişê Elemanya we bike em ê hîra bin. Îsal perwerdê bibîne rex. Ev sala bê tu xwe mêşa bîne. Tamam ser çavê xwe tamam. Belê. Mamê Qasim jî ev hê bijî min vî gundê de çend mêşvan min şiyel wa ke min got wa min holî çêkin mêşa îro xweyê dikin ew jî mala xwe îdare pê dikin. Her kes rizqê Allah te tê her her mesleke ayî ye. Rast e. Yê tirpanê tirpanê kişi yê texeke yê texeke yê kişi te. Erê wala ew jî were bira. Dewlet tu her hebî bira tu bibînî xêr û xweşî de xatirê. Spas kem seseyê min ke spas kem. Tu tu jî tî xwişka min welî. He? Tu tu jî şîrê tî welî. Ez jî dema jintiya xwe qermanê em gelî çê tiye ni cem çiştên. Eh. Mesela ev şîrê he tê bidî kê tê bidî jintiya xwe. Eh. Navê te bi xêr? Merîşe. Xwişka Merîşe. Belê. Tu ji kî gundê yî tu ji kî miletê yî? Ez şerefa me ez gundê Başkala hatîme. Tu şwê de heta vê de tu ser her du çavê birayê xwe hatî. Razî bim gelaş birayê xwe min e hîn ser çavên bi her bijî. Hûn çend xwişkî çend bira ne? Wela em şeş xwişkên sê bira ne. Te bila Xwedê Teala silametiyê bide hewe. Razî bim gelaş birayê xwe min e. Birayên te kî dê ne kî bajarê ne? Xwedê ew du li wê li wa êk Stenbol e êk li Wanê ê jî wê li gundê xwe de ye. Belê. Belê. Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî bin gelaş birayê xwe min e. Be çend sal e tu vê gundê de xwişka min? 26 sal e. 26 sal. Belê. Xwedê tu serçav. Bice te dest bid bide te yine heta vê çizgiyê. Ha heta vê. Em gelê çift çend dene. Eva binîne we ya. Ez bêje hema ne hewce tu îşaret bikî. Hema bêje bila heta vê de be bila vê dijî jê re zîde be. Hema canê te sax be dila hema kîrê bila hema wê re. Xwişka min ka were. Xwişka min were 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 were. Tu domama Mehmet Elî bî gundê Tozekê dengbêjê me bî min gava dijî got em mêvanê wî bî însancî gelê nestêle. Seb xwe tê Mehmet Elî gelê qedê me girt wê dê. Heta vê dê tê bînî jê re ne baş e. Ser serê xwe ser çavê xwe. Ev ê dî de hete belaş. Ev ê dî de. Hey qebîl jî neke. Ev yanî ev ov em bijî em berdî ser piçkê ter çêdibe em wê gunehê nakî. Ew guneh ew nabî. Gunehê nakî. Gunehê nake nasteyê xwe. Mala te ava tu her hebî. Xwedê ji te razî hûn jê her hebin ser seyên bên ser çavên bên bira. Bimînî xêrê xweşî de. Xwedê ji te razî hûn jî mînî xêrê xweşî de. Dayê navê te bi xêr. Hey li bê. Dayê ku xûbar yenge ew jî şimantayê temaşevanê hêja. Ez bê gundê heda ma me şaqis. Hema kî dayikê xwe dibîne mantarê şîr desta de an yek ji vê kulanê re tê an yek dirê her re tê birayê Muxdad em zanin kî ji kî de re tê. Ka tu çawa nî tu baş î? Ji te razî be bira. Ser çawa. Tu ji kî de tê holê? Ez mehla jorê tê. Nawe tu bêriyê tê. Belê. Ji we bêriyê te nêve gund o. Belê bêriya min nawa gund e. Te dotiye holê ev paz. Belê. Devla Xwedê quwetê bide te. Tê tijî bikî, tê bidî hina qer, tê bidî. Ez ê deme jintiya xwe qer. Ev hema jintiya te îro hema şîr dide hevdu. Xêr e. Wela ma îro jintiya min her roj şîr bo wê ye. Xêr e silametiye îşala. Wela dê xêr e xêr e Xwedê hez ke xêr e. Yê bêxe panîr, yê bêxe. Wela dê ez zanim kete panîr, firoşe, rake êdî kêfa xwe ye xwe. Yanî dibijî hûn ê şîrê xwe bidî me îro. Belê em îro şîrê xwe dene wê. Bareke me bizaniye me re xwe bira zûzano. Me bi goto va koçero jî şîrê xwe bide xwişka min. Lê me nizaniye. Ji xwe koçer hatiye. De bida tu her hebî yê çê bi îşala yê çê bi dayika min. Xwedê îmanê de te te min geleş te min e. Xwedê Teala ji hemî tiştê pêti huzûrê bide hewe hemiya. Hûn her her bin hûn her hebin li dinyayê bira. Sax bî bimînî xêrê xweşî de dayika min xatirê te. Serê min ser çavê min xêrê te. Mama navê te bixêr. Navê min Mîthat Qehreman, Muxdad e esas. Birayê Muxdad hûn kî eşîrî, hûn kî miletî? Em Muhammed Pîran em Ertûşî ne. Ertûşî. Se her du çavê min zaten dema dibêje Ertûşî hûn 12 bo bigî. Em 12 bo. Jîrgîne, Qeşûrîne, Mamxurane, Gewdane. Şîdanin, Şerefanin, Xelîlanin, Xawiştanin, Hacanin. Belê. Êzdînan, Êzdînanin. Belê. Me kes ji bîr neke bi vêca dilê we ji me nemîne. Çend bejim orada nizame. Ko seyîr de her 12 bo bigên Ertûşî bîje. Seyîr de Muhammed Pîran. Ev e yek. Alan. Şîdan, Şerefan, Gevdan, Mamxuran, Mam Gevdan, Mamxuran, ev şe bîne şeş ne Xelîlan, Xawiştan, Hacan, Zêvkî, Êzdînan, 11 değil mi? Êzdînan 11 yê donzê kî jî bî. Bila qeşûrê te negotibî. Qeşû qeşûran Ertoşî eh qeşûran eh. Qeşûran giran ji xwe qeşûran e. Şêvrezanê, Elemonê, Giremozê, Aşûtê, Arûşê hemî qeşûran e ne weye? Qeşûran Ertoşî nî. Ez nê milet gerê ez zanî kî li kû dê ne ya. Ê tu zani hema Ertoşî şey tu bêje nav çi ye? Te got kî jî hêj da. Hûn her hebî ez derdê heve Ertûşiyo nebîn. Hûn her dem dinyayê bî. Heye te got te evî te hêj da gotin nav çi bî? Qeşûran. Qeşûran Ertoşî nîn in. Ba. Ne wala. Min digot te Ertûşî ew. Ne Ertoşî nîn in. Ew kî bîne. Bila Ertûşî bila ew jî Ertûşî bî. Hema bila tifaq xira nebe bila. Ertûşî ew jî. Bawer bike Ertûşî. Belkê belkê. Ne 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 belkî Ertûşî ne. Ê tu ji min çêtir zane. Belê. Belê rast e belê. Belkî te pirs nekiribe. Mehlûmê ev îşê me em pê te pirs. 12 bavkê Ertoşî ez zanim çunku em Ertoşî ne ger em 12 bavkê xwe tamam ker. Qeşîro Qeşîro Me tamam nekir ew nuqsaniya me ye. Qeşîro Ertoşî ne rehmeta Xwedê lê bî Hacî Nayif bi pêşkêşê we bî çû ser dilovaniya xwe Xwedê cihê bêxe cinet. Belê ez çima namalê qeşîran Niho Mehmet Tahir ez zaten niho cihê wî de. Sarê Sara Xelî ez çima namalê wan namalê Egîdê Xidir. Peki vê de jiyana heva vî gundê de hûn çend malî çawa dimeşin? Em hawînan sih 40 mal in, zistanan 20 mal dimîne. Jiyana me jî ser paziye paz nemaye, ser ma diçe paze û ew diçû diçûne. Ekin jî nexê çiftçilixa me çûnîne. Ekin mesela em bêjin mazot buha ye, diyektoran em neşê de neşû li wedî erdê me taşliq e, berhem e. Ber vê yekê bo me paz Arê yanî moz lazim in. Ev ne bo me lazim in. Ew jî kêm in. Xwedê ji dewletê razî bi vê yardimê detin. Hej me dê 115. Wey dê jiyanê heve gunda şixeynî pazo û şixeynî dê hûn dikarîn mêşê hingî vî xweyê bikî mesela? Em dikarin em dikarin belê e tabii büyük baş heyvan em mêşê dihingivîne ondan sonra em dikarin gelim jî biçînin. Em dikarin ji xwe gihayê me hene yonce moncê me jî hene. Jiyana me ser çiftçîlixê ye. Em çiftçî ne başka mî çiftçi. Belê tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî de xwe tê te birayê Muxdar. Serê min hat ser çem çayê min waxwin. Her hebî spas. Hazir e. Tu gel saxî. Ser serê min hat. Em çayê deyndarê te. Ser kengî em kengî em kengî. Her Xwedê hez ke me vode her dem bigere. Te bixêr. Navê Mehmet. Nav dinê min Mehmet. Nava keza Endixe Muhammed. Nav dinê min ser serê min. Bimînî xêr û xweşî. Serê min ser çavê min ser. Temaşevin hêjî hûn dibîne em nêva gundê gerê ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe ve me lê jî bang da, banga îvarê hî em nêva gundê gerê pazên wa, bêriyên wa, nêrînên wa, gotinên wa em distînî. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanê hêja bi zarok ne hûn jî werin vê dê. Were navê te bi xêr. Were vê dê were. Navê te Berad e? E. Wey nav di nêve, navê holê xweş, tu çi be berxwe an tu çi be paza? E, naş me cihekê jî. Ne, tu naşî jî. Ha deqecê bisekin, deqecê bisekine bro. Bise bise bext. Kuro bisekine. Xalo işê me heye, işê me heye, kam berde ya. Bextê Xwedê bisekine kuro. Ya kam berde işê me heye yo. Kam berde yo. Temaşevanê hêja Xwedê hew bî danî me. Em rev reva Xwedê destê wî sayê de derketine. Ne wê ev çira wî wekir? He, ew nakeşte, şerm ketin. Ew şerm dike. E. Wala şerm kir ew hor e. O ne? E. Şerm dike ne waya? Gel vê de jî şerm dikin ha. E. Devra xatirê hewe hûn bimînin xêrê xweşî de. Mumina bi te bixêr. Navê min Seyhan. Birê Seyhan tu çawanî? Wallah tu sax bî Xwedê sere. Tu çawanî silametî? Sax bî. Tu kî miletî, tu kî eşîrî? Em eslê xwe Pinyanişî ne. Pinyanişî. Eh. Xwedê quwetê bide. Muhammed Biyan em bêjin ya Muhammed Biyan e. Tê kî va biçî holî? Ez ê niha çim berxan berdem. Tu bes be berxo yî. Ez çime ber berxan belê. Ewla Xwedê quwetê bide. Razî be. Em ê çine ber berxan. Şêf Sorar jî ne weye? Ez şer namî me lê tî me lê. Ne weye? Çima? Hindik in em tîne goy. Hûn tîne goy be. Tu çend tu ber çend berxo yî? Berxkê min tenê ne ama. Ne weye? Tenê ne. Pênca şêst berxek e. Bila Xwedê quwetê bide. Gundî berê çi ne? Ew jî çine berê xwe her kes. Her kes çi berê xwe. Her kes. Hûn hemîşko berdî nêv hev de hûn yek tenê biçî ber berxwe ne? Îro sê roj e me ayrî kiriye. Şivanê me çû berxewanê me. Ne weye? Evet. Şivan tunê ne? Ez şivan çûne. De bila Xwedê quwetê bide. Vêca berxvanî xweş e, ne xweş e? Walla xweş nîne. Kirê xweş e. Na walla. Zehmet e be. Were şev roj çolê be. Dê çi xweş be. Zehmet e. E walla zehmet e be. De bila Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Her îşek jî zehmet e. E walla zehmet e. İşe rehet nîne. Bica ya rêncberiyê daha zor e. Rast e. Rêncberî daha zor e. Erê wala. Aynı welye. Destê rehet sezige bir çi ye? Erê wala. Ev ez zaten. Tu nekî nehmet, tu nekî zehmet, tu naxwî nehmet. Wala. Waya. Aynen. Aynen way. Yani dinya hemî wolî hatiye û holî diçe. Erê wala. Aynen. Xwedê quwetê bide te. Xwedê Teala berê berê guryo nede berxên te. Allah'a emanet olun. Ser çav. Sesirim bro. Bel temaşevan hêja û delal em dengê botan îro jî hatine daye bernama xwe. Gundê Kurîtê, Çiyayê Başîtê, Mihenda, Girêdaye Payîzava û Wanê. Pêşa rojê de gundê diye cida, zozanê diye cida, bajarê diye cida di ser mêvanê malê hewe ne, silam û rêj hero, xatirê hewe. Ey botan botan botane Şerime serde girane.